گروپên çekdar li Efrînê keçek û kurek welatiyên xelkê Efrînê di du bûyerên cuda cuda de revandine û zêdetirî heft mehane keçek bêserûşwên bûye. Roja yekê meha heştan ji sala 2018 derengê şevê grupa çekdar ya bi navê El Hemzat bi ser mala welatiyê bi navê Ebu Wehîd Bekir li gundê Hemûracoyê serbinavçeya Mabata de girt û ew li gel Keçawî Newroz ya 16 salê revandin û piştî demekî hatin naskirin ku ew di zindana bajarê Ehzazê de ne û piştî sê heyvan bavê Newrozê hat azadkirin lê çarenivîsa Newrozê heta niha ne diyar e. Rêxistina mafê mirovan li Efrînê duh roja yekşemê çîroka Newrozê û bavê wê belav kir û wiha behsa çîroka wê kirin. Berê Newroz ji aliyê YPG hatibû revandin û piştî sê heyvan Newrozê karîbû ji girtîgeha YPG li Herêma Cezîrê li Kurdistana Sûriyê bi alîkariya xelkê deverê xwe rizgar bike û vegere mala xwe. û wê demê PYD li Efrînê dest helatdar bû li hûma malbata Newrozê bang li aliyê berpirs û rêxistinên navdewletî û mafê mirovan dikir ku alîkar bin di rewşa Newrozê de û çarenivîsa wê bidin diyar kirin. Di bûyereke din de grupeke nenas roja çarşemba borî bi şev ciwanê bi navê Ehmed Munîr Xelîl yê 14 salî ku bi xwe gundê xelkê Merzke bi planeka rêxistinî revandin. Rêxistina mafê mirovan li Efrînê dibêje grupa çekdara nenas bi şev silkê têkehrebeyê yê mala Ehmed Munîr Xelîl daxist û dema ku Ehmed 14 salî derket û çû ji bo silkêta kehreba mala xwe bilind bike lê wê grupê Ehmed revand û heta vê gavê çarenivîsa wî nediyar e. Piştî ku grupên çekdar di 18 adara sala 2018 de Efrîn kontrol kiriye û bi hesab miletê Kurd ji sitemkariya PYD rizgar kiriye, îdî rewşa Efrînê xirabtir bûye û girtin û dizî û talankirin û revandin û kuştin bûye nûçeyên ragihandinê bi giştî li ser rewşa Efrînê.